Xwişka mibarek pîroz be. Wî we dikin birê min dîn nedine dîndarê. Bavê we heye qedrê bavê xwe bavek teze xwe re negirin. Xwişkî mibarek pîroz be. Em dibêjin em dibêjin Kurd, Sirman, Êzdî, Elewî îca gelek hene divê bav Êzdî ne ne yekî dengbêjê her çiya nava Tirkiyeyê divê bav Êzdî hene. Em Êzdiya divên 74 ferman hatine serê me. Hatine serê me em revîn em tirsonek bûn Êzdî. Me Şengal hişt, em hatin Tirkiyeyê, Tirkiyeyê dîsa berî me dan, em hatin Ermenistanê. Me xaliya xayî nekiriye, bira kes korta nede xwe. Ew ê ferman hat serê wan, Kurdê misilman bûn, ew ê misilmanî hildan. Çetnayî dîtin, zor dan wan, a ferman ewana hilda. Kanal daye. Pê me 50,000, 60,000, 100,000 Êzdî Kurdistan nayê ava, wê ava be. Bê me jî wê ava be. Lê bira Xwedê me bêxay neke. Ay giliyê min ev e. Em dibêjin bira em ser edetê kal bavê xwe. Kal bavê me rabûne qîza pê xwe standine. Qîza meta xwe standiye, qîza xatiya xwe standiye. Heyran werin biguhêzin. Îda mejiyê me hatiye hev. Ez dixwazim bêjim niha evê kanala Laliş TV derket silo birê min. Evê du tiryatîke lap em mezin kire nava miletê me. Heyran evê Lalişê Lap em kirine wîn. Pak em tenê êzdî dibînin wêya lê dinêrin. Wekî miletê din em ê bûna sosret. Wadê digo em Kurd in. Hecê digo, Cindî digo em Kurd in. Fêrîkê Ûsif digo em Kurd in. Wekî digo bira ev girîş ne destê min biya. Kûçeka al Cizîrê posta min biya ya divornîtiyê. Bira Kurdistana min hebiya. Ew întîlîgençiya me nav deng digo bira em Kurd in. Ew Rostem diçe Tirkiyeyê digere hela lê binên Kurd çi qewî wa jin û zar û hemêz dikin dorê digirin. Em çira Kurd ha Kurd, Kurd ha Kurd. Kurda çi nekiriye birê min? Em miletek in, navê me yek e, zaravê me yek e, rengê me yek e. Hîwa min cimatê heye, em yek in. Em bixwazin nexwazin, em bixwazin em em Kurd in. Ez xwe xwe Kurd im. Ez Êzdî me, dînê me Êzdî ye, lê ez Kurd im. Wekî ke ew ê zaf xeber din her bira bêjin me min zîn kê lê kiriye, herkê rast gotin ez ê milê xwe re daynim. Em Êzdî dibê mem zîn ya me ye erê. Lê kê lê kiriye mem zîn ewna zanin. Zaravê me yek e. Nava Kurda Kurda dane merivê eyan. Mişnadarê de wekî nivîskarê Kurda nîbû na patmûçînê pê vala bima. Wera saxî dixwazim bira eyda we gişka bimbarek be. Em yek in. Kê çi bixwaze bira sêpê nekin murxa me de. Me dawa gişka razî me. Ez dibêjim bira eyda me gişka ya dê û bavê me, ya miletê me, ya xêxyazê me, ya zarokê me, ya xwişk birayê me, ya gişk bira pîroz be. Ez dibêjim wekî îro ev roj e wekî şabûneke mezin e, çavkulfet ez nav we de û dibînim wekî rastî axbaran dimîne axbaranî de xwe nederewe. Em qîmet deqê carekî didine karê we. Bira bizanbin wekî îro jî dixwazin ara me Ermeniya jî levxin, ariya me ara me ye yekî mayîn jî levxin. Lê gerekê em bizanbin wekî em miletê xwe gerekî bibine kulmekî. Evî kulmê em gerekî îzin nedin wekî ev kulma perçe perçeyî be. Eva neyê ku de herin bên dîsa bêne dor me. Ez jî dibêjim bira ez we gişka re, malbetê we gişka re sehet qewetê dixwazim. Ez dibêjim bira ev Eyda me bibe pêşiyê eyda serok pîroz dikim. Bê serok ça dibêjin jiyan nabe. Rastî jî em nehaka nizanin em çi gavê davêjin û seba kê davêjin. Ew hindik hindik eva jî bi karê we ve xebata we ve em ê serok wê cihê tengaviyê derxin. Re gişka re malbetê we gişka re sehet qewetê dixwazim û ez zanim wekî hûn hene hûn ê hebin jî. Zarokê we, neviyê we jî wê dîsa wê riya we de herin. Bira bijî Serok Apo, bira eyda Serok Apo pêşî. Eyda gerîla me pîroz be û eyda we gişka dîsa ez pîroz dikim. Hûn gişk her hebin, sax bin, ji me kêm nebin. Hevalê feqîr.